Yek ji wan tiştên ku Êzidî pê navdar in filklor û kiltorê wan e. Li devera Başik û Bazanê jî filklor û kiltorê Êzidiyan hî dewlemend e li wê derê. Ku pêk hatiye ji çendîn corên mozîk û herwisanê dîlan û cilûberg û tiştên dî jî. Di Êzîdxanê de em ê behsa filklor û kulturê Êzdiyan li devera Başik û Bazanê bikin. Herê da sidq û hilêlê serwerînê xem û xeyalê dilê xwe pê birevînin. Kovaneka dilê weskovendar heylol weylol. Ey lavej lavej welaşka nûranî bibînaya. Herê da sidq û hilêlê serwerîna. تراثê Başîkê gelek e ê mutenewwa e. Turath me hey ewelen bi cilk e. Çî munasebe çêd bit, dînî bit, dinyewî bit, dawet bit, jin û zelam cilkêd folklorî li ber xwe dikin. Û cilkêd folklorî hûn zanîn çî ne? Poşiye û mêzere û kirasî dirêj, iş kiçika kiçik hatayê mezin li ber xwe dikin. Mosîqaya folklorê Êzîdî du newayet heyîn, du cor. Corê keyfê ye û corekî nexweşî ye. Yê keyfê gelek lê din roja dawet hebît, ew sunet bît, ew tewaf bît. Bermezara lê diden û gelek corê peyzêt musîqê heyîn yê lê têne lêdan wekî yê meqamê Hicaz, Seba û Rast wan dêne lêdan ser musîqa zirnayê û ser musîqa zember bêt, dihol û zirna bêt, tembûr bêt, kemence bêt, bilûl bêt lê diden. Û berê dawet û hefleyê me şeş roj bûn, heft roj bûn. Rojek bes xelat dabeş kirin û rojekê bo bo mêvana wextê didên û rojekê dibêjin xena û roja dawetê û rojekê dî ve ya pîrozî dikin û roja dumayekê ye. Şeş heft roj bi birê dawet. Em Êzîdî li Psêma berê Demîr û Bintan û Şirwal bû û cemedanî du cemedanî heke jê nedihat cemedaniyek bi serê xwe dikir. Cemedaniyek û komkek bi serê xwe dikir. Em eve adeta me Êzîdiya eve bû. Me tu cara egal berxwe nedikir berê. Berê bav û bapîrêt me egala berxwe nedikirin. Hata wextê hat vî dewrî, dewrê hikûmetê vêca hikûmetê cebr li alemê kirin. Hindek ji wan egal hilgirtin, hindek ji wan e. Û cihatan û keşik cemedanît mewcûd in hemdullah nehma da Êzîdiya. Û zimanê me berî teban Şêx Adî aleyhisselam wextê Şamê hat, Wextê Şamê hat êkî digotinê Hemadî îna gel xwe digotinê Tajî. Ewî bi erebî taxivî gundê Bihzanê elemî elimîn bi erebî paxivin. Paşî em yanî adetê me Kurd e, Kurd e û deyka me Kurd bû, babê me Kurd bû, em bi Kurdî bi Kurdî taxivîn, bi erebî ne taxivîn. Turasê Êzdî xasen ya Başîk û Baziyan teqrîben noka kêm bû. Bes berî noka adat û teqalîd Başîk û Baziyan gelekî lawa. Ê ewil em bêjê cilkêt me, cilkêt me me xeyr kir hemû. Noka tu dibînî xêr şikl e. Berî 30 sala, berî 30 sala me bi çavê xwe dît û berî 30 sala hemû pilawendiya zilama, zilama gundî hemû pilawendiya şirwal û bintan û zexma ya êt êt zilama. Tu dibînî noka zilam hemû serqot in, bi qat û rîbat. Pa modêla em niqart muhasebe xelkê dikin. Tiştê van teqrîben mehî bû bes hinek wê hey hata noka temsika van tişta hata vê gavê êt berxoka. ومع ذلك ما طواف جيتين طواف صح مناسبة دينية بس ما قالك عادات وتقاليد فلكلوري تيدا تيدا مثلا عندك دبكيت هين او ديلان بجني سولاتكي سولاتكي معناوي چییە؟ یعنی هەندێک جار دەبێژین سێ لۆتکی ئەو سێ لۆتکی سێ جارە دەچێتە پێش لنگی لنگێ مرۆڤی سێ جارە بچتە ژۆر ئەvە لشتێ سۆڵاتکی و هەی شێخانیشی بنسبەتە بۆ شێخان ئەو ژی فلکلۆرە و دیلانە عادیژی و گۆڤند عولی مراسیم هەموو دینینە پیشتینگیت بنە مراسیمێت شعبی. موسيقى تيلا لدان إيقاعة موسيقى هي جورجينا هي هي هواي هي لون قد بيجني ويتنا لدان ويت بشتوبري شيخاني بابلكان قلشينيا صورانيا إيه إيه تاڵانی سێڤە سۆر هەیجانێ وەرە ئەبنە خر خر دیلانێت ئێزیدی ئەمە بەرێ بەپلەکان خزێمی میرانی ئەوە خر دیلانێت ئێزیدی ئەمە بەرێ سێپێ ئەوژی گەلوان و نۆکەی دەرکەفتی هندێک تراثێکی نوێ دەرکەفتی بەس نەی ئێمەیە ینی یانۆکە وەکی گوت شەرقی و غەربی ئەو ناکارێ مەیانی نەکارێ دۆڵ زڕنایە. بەری وەختێ تەوافێ چێت بوو دیلانێ چێت بوو وەختێ داوەتا چێت بوون جەماعاتە مە ئیزیدیە دەرکەفتن طبعا دیلانە بکوردی دیلانە بکوردی و بلەوەندی وەکی گوتی لەوەندیە مە هەبوو وما دیلانت کرد دیلانە کوردی یا پشتوبەرێ بێژنێ پشتوبەرێ گوتنێ کوردە دیلانە پشتوبەرێ و عادەتا مە کوردە ئەم بخۆ یعنی توێ زانی عادەتەکە لاو جوان بوو والله چی عید و عەرەفات کشکێت ما و پچکێت ما چکت لاو خشکۆک بەرخۆت کردن چۆن زیارەتیت بوون بەر قوبا بەر قوبا زیارەتیت بووم زڤرین زڤرین گوتن وەکی عیدەکی سەرێ ساڵێت گوتنی عید سەرێ ساڵێ هیکا سۆر هیکا زار. Hîka kesk dikirin me adeta me Êzîdiya dikirin û wekî gotî hîka nedikirin. Ew roja îdeke mezin ber nik me. Ew roja îdeke mezin bû, îdeke tewsîmelek bû. Jinkê gundî hem hemû reşka û mêzera kirasê dirêj Nuka van tişt nîne hemû û senteron û panteron van adat teqalîd teqrîben kêm bû li gundî eva ez gelekî nexweş tişte ew şik tabi'ê tetewur ha adat teqalîd wekî mehsera zeytê mehsera zeytê na beyna bîstana darê zeytûna ha serlinga wekî laliş ha hata nuka asarê wan mewcûd in aşê gundî Ser avê şol ket. Ev şik nema ço. Wextê çina cotyar kir hingî terektor nîne van tişte nîne hemû cercera. Cercero van tişte. Hata noka teqrîben hinek asar nik bavê çawîş li mala Şîxadî aqida zoro. Van tişta hemû birine wê derî bû, bû asarê berî bû. Yanî ne bes tiştê eserî, bû asar durist yanî. Eve Quba Şêx Qubekir li hêra simatê wan şîr e û danqot û ew têk dikin gel goştî. El-Xefî li ser rêya me qubeke dî ye, ew xêr sibata, sibata wan şîr e û wekî wekî sûp ye, wekî sûp ney ney gelekî gir e ne ew. Û li qubeke dî heyî navê Hesen Fexdoş e, ew jî sibatê çê dikin. Bes ew sibata li wê der kêm dixwin, tewzî dikin bo ewaîle, her yek bi xwe çekê dibet bo mal. Wekî Yanî wekî simata dibêjin simata wekî çawa mirov biçite ziyaret hindek tişta ziyaret îne didete alemê bêjitê eva simata ziyaret e. Dîlanê me yê Êzîdî me got yê dîlana hey Gulşênî heye ya hatin û çonê heye ya Mehterxana Sobekê zûr lê den şebeqê û pişt û berê hey Bablekanê hey ev ne dîlanê me yê nokê me hatin nokê mayîna. û gel reqseke dîşekê hey bêjnê bi erebî bêjnê hekanî yanî wekî nav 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 du eşîreta bita dîlan reqseya ha reqasa ha sê ji vî eşîret sê ji vî eşîret gel dar û ew wekî dapê diheyn eger xwe hildigirin û dikin teqrîben wekî Bijnê fesil bijnê fesil yanî kekî dê faydeke bitir. Ev tinê tinê ev daweteke. Jinêt me ewşik mêzerk û kirasê dirêj li ber xwe dikirin û kum û wekî gotî reşik cinêt me yê mezin reşkê serê xwe dikirin û wekî gotî leçek melhef hûn dibêjinê melhef melhef li milê xwe dikirin û çûne nav alemê ne wekî noke yanî. Wextê zivistanê serê zivistanê tet darêt me zeytûna gelek bûn. Teqrîben 25 hezar dar Berzanê bû. Em cihêle em çûn. Em çûne çinîna zeytûna bi heqê xwe gel xudan malî. Gel xudan malî em çûn. Sibê heta hêvarî 5 dirhem bû, 6 dirhem bû, me bi xwe çinîn navwan heta me meîşeta xwe dikirin nav alemê de. Ji bab û kala van aqida çêkiriye li gundê dikevin Başîk heka Berzan heka noka tu dibînî gel me bên van ziqaqa tu dibînî gelekî teng e tiştekê gelekî law bin û ev tiştekan dê bo te bêjin ev ya asar û ya adet teqalîd bes wextê munaseba mesel tawafa an îd merasîm îd û cema erefata Bare bitir nîveke gundî heke ne bitir cilkêt berî berxoken. Çeftiya û du cemedaniya û heka şirwala weke berî. Noke me hey şingarî cilkê şingarî diyar in. Nosaya cilê şingarî ê turatî. Ha hemû nesce û mêzerk in û nizam çî ne. Yanî û spî ne û îhtîmale sera serê reş e. Bes lêre li başîkê xêr ê turatî turatî îhtîmale kirasî sor bit ew ê kesik bit ne muşkile ye lewnê wî. Bes ser bêjnê dimîr ew ê reş e. û ser re dibêjinê fês li hêra em dibêjinê poşî ew dibêjinê reşik bi kurdî danêne ser serê xwe. Eslê wê xwe eslê wê ne li hêre çêdikirin li Heleb çêdikirin. Li Heleb çêdikirin û êk hebû ew jî mir noke îhtîmala bûye teqlîd. Yê eslî nemayne kêm in. Bes noke teqlîdê heyîn. Teqlîd ne wekî yê eslî ye teb'an. Bi xwe diînin hinek care mirov mecbûr bit jinkê berê li ber xwe dikin. Noke jinik wekî berê li ber xwe nakin yanî. Berê jinik bes zewcî be lazim reşik ser serê xwe derbe. Ya dînî bes tête lêdan wextî miriyek hebêt. Ew def şebab lê didin. Hindek cara dol zurnan şik lê didin. Wextî êkê mirî cihêl bît boy dol zurna lê didin. Ew ji stranê xas teyn. Stranê xas teyn. Meke meqa peyze silemê musîqê Hicaz bi seba bît. Ha lê didin Ehmedê Gêr bît yan hindekî dî meqamê dî nayê bîra min. Lê dem bes bo van munaseba. Wextê zilamê me başîk û behzan wextê tewafê beharê ew dawetê dawetê destê ku digirtin dîlanê dikirin Li pêşê ebû ku zava, wê ku zava tînane dîlanê û dîlanê dikirin gel. Cemaeta Başîk û Behzanê û gundiya hemûka dîlanê dikirin. Veca ve li wî wextî hindek hebû meqamê Kurdî digotin û hindek hebû dihol û zirna bû wekî gotî ke adeta îma Êzîdiya de bû. Her aleke musîqî, aleke îqaî li gel. Zurna dolê li gel. Wextê bêjin zurna dibêjin dol û zurna. Zembera defî li gel. Defekî kiçkok evê noke me pêlê de noke berî ew def. Aletê musîqî dînî Ew jî def û şibab e. Def û şibab e mewcûd in. Û hindek tembûr heyîn nikme, azifê tembûrê heyîn gelek yanî. Ev ne hemû aletê mosîqî şebî ev ê qedîm in yanî. Ev e işmêje de. Em erk û her bab kurê xwe fêr dikir û fêr dikir bo lehnî û eke zirna bît heke dotik bît ew zembara bît Şebab bît dê ew fêr ket. Li mal rûnêt bab bişte kur zarok were ev lehne ewe ye lê bida. Hosa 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 dê fêr ket. Ev lehne temam bû serdil dê çîte lehneke dî û lehneke dî hate fêr bît.